وەکی ئیرۆژی ساڵا 2012 خەباتکارێ کورد ڕەمەدان سلێمان فارس ئەندامێ ئەنجومەنە شاخ یا پارتیا دەموقراتا کورد سووریە ئەلپارتی کو ئیرۆ بە پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا پەدەکەسەتێ ناسکردن دا ئەنجاما کریزەکە دلدا ژیانە خۆش دەستدا. ڕەمەدان سلێمان فارس باوێ مەسعود ساڵا 1953 لە گوندێ ئالەقۆسێ لە دەڤەرە ئالیان لە کوردستانە سووریەش دایک بوویە. جبچووکانیە خۆڤە تەڤلی رێزێن پارتی بوویە. بۆ کورد پەروەری کار و خەبات لەسەر درێژەیە تەمەنێ خوا دکرد تاکو گەهشتا ئەندامتیا ئەنجومەنە شاخ یا پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا. مال ملک مالبات و زارۆکن خوا ئێخستەت خزمەتا کوردینیەدا ستونەک ji stûnên rebasa Barzaniyê nemir bû li gund û devera xwe. Di demên tirs, gef û işkenceyê de mala wî jî civîn semînar û çalakiyên partî re herdem vekirî bû. Qalenekî pir mezin û buha ji eşkenceyê û lêdanê li ser destê sîxoriya rejîma bas lê tirbespiyê û çilaxa daye. Dar û qemçiyan ji goştê laş dest û peyên wî xwariye ta bi roja mirina wî jî ku ji nifûsa çilaxa berê wî li mal bû rastî krîzeke dil hat. Guman tê de hebû ku rastî gef û gotinên dûr ji rewiştê û nexweş ji aliyê zebaniyên rejimê ve hatibe. Ji ber wê yekê dilê bavê Mesûd rawestiya û di 26 meha şeşan 2012 de koça dawî kir. Keça mezin Naciya Ramadan endama Encumena Şaxiya Partiya û hîn li Alaqosê dimîne. Tevî ku dayika wan jî bar kiriye lê mala bavê xwe negirt û hîn jî mala partiye. Naciya kurte dengekî taybet de bo radyoya Rêbaz dibêje ew bi bavê xwe serbilindin û dê xebata xwe li ser rêbaza kurdayetiyê berdewam bikin. Rastî çûna bavê min gelekî li ber me zehmet bû ji ber ku hêv ciwanî çû lê bes elhemdulillah em heta weke vê demê em ê ser rêbaza Barzanî bin, em ê ser rêbaza partî bin û wê her înşallah û herdem li vê xaniyê wî nakê vekirî bê derê hewşayê nakê vekirî bê ji ber ku mal mala partiya û em keçê wî nakê kurê wî nakê em ê ser kar û xebata xwe bin heta tişta gojmorê xwestin gorî qeweta me û heta partî heye înşallah em jî mê kar kin berda û heta Barzanî heye Barzaniyê bav heye û Kak Mesûd heye em ê ser vê rêbazê bin û bi izna Xwedê Teala kurê me zarokê me jî me nîvî xistine pêşmerga û ez pêvî me gobdestê werê ez yê dî jî em kamil em bibine pêşmergeyê vê kar û xebatê. Di sala 1988 de xebatkar Ramadan Faris bi hejmarek serkirdeyên partî re di nav wan de Pakrewan Nesreddîn Birhik bi serok Mesûd Barzanî re dema ku seredaneke kar ya siyasî de li Şamê bû civiyan. Endamekî çalak bû bi rewiştên xwe yên kurdî û pak di nav gund û dost û hevalên xwe de dihat naskirin. Ji kiryarên rejimê derheqê wî xebatkarê Kurd de dema zarokên xwe binav dikirin. 6 ta 7 salan li ser ji dayikbûna wan derbas dibû taku berê wan dikete dibistanan de ji nû ve navê wan tomar dikirin. Ji ber ku para rêbaz û xebata wî di navê zarokên wî de hebû û navê serok û rêber û serkêşê Kurdan wek Mesûd Barzanî û İdrîs Kawa Şefger li wan kirbû. Rejimê jî kîna xwe beramberî wê di serê bavê Mesûd de derdixist û astengî jê re derdixistin. Zaroyên bavê Mesûd jî Barzanî, İdrîs û Şefger cihê xwe di nav pêşmergeyên leşkerê roj de digirin. Barkirina dê û bavê wan ew ji rêbazê dûr nexistin malbat tev jî li ser rê û rêbaza xwe dimînin xebata xwe berdewam dikin.